Zalamek hate te Pêxemberî eleyhî selatû selam ku kuniya wî Ebû Tewîl bû, hat gotî ey qasidê Xwedê tu çi dibêjî ji bo zalamekî? Got teb'an behsê xwe dikir. Got tu çi dibêjî ji bo zalamekî hemî guneh kiribin. Mirovekê nav salçoyî bû. Tu çi dibêjî bo zalamekî hemî guneh kiribin. Çi tiştekî nehêla bîtin ji guneha, ji xeletiya, îlla yê hatî û ya kirî. Hemî. Fehel li zalike min tewbe. Erê baş e bo kesê hosa jî ma tewbe heye. Hemî guneh. Zînayê xwe jê nade te baş. Ereqê xwe jê nade te baş. Qumar li def wî çi nîne. Derew her çi nîne. Şikandina we'da her çi nîne. Xeybet fêqiyê wî ye. Berdewam her guneheka bête ber singiya kirî. Evê hosa baş e eve jî ma tewbe bo vane jî heye. Eve jî şên tewbe bikin. Îna Pêxemberî eleyhî selatû selam gotê fehel eslemte ma tu bisilman bûyî? Gotê em dike ez im. Eşhedû en la îlahe îllallah ve enneke resûlullah. Şehdeyê vê çendê dem. Îden Pêxemberî eleyhî selatû selam gotê tu dê xêra key û tu guneha jî dikey. Xwedê Teala gunehê te hemiya dê bo te kete xêr. Îna tiştekê mezin bûbû vî zelamê henê. Ev gunehê tenê hemî. Îna gote Pêxemberî eleyhî selatû selam Gotê, We xederatî, we feceratî, baş e ew fisq û ficûrên min kirî, ew xeletiyên mezin, ew ên min kirî, yanî ew jî? Pêxemberê eleyhî selatû selam gotê, Neam, belê ew jî dê jê çin. Ew jî hemî dê jê çin. Rawiyê hedîsê dibêjin ev ê zalamê pişta xwe da Pêxemberê eleyhî selatû selam. Û digotî, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Û çû derbas bû, yanî Subhanallah tiştekî gelekê mezin bûbûy. Ev gunehê tenê hemî diêne xefrandin, diêne jê birin, pişta xwe de Allahu Ekber, Allahu Ekber gotî heta tewar, heta li pêş çavê xelkekî berze bûyî, berê vebûyî her tekbîr lê dan Subhanallah. Rabbil Alemîn çendê bi rehme, çendê helîm e li dîv ebdê xwe berdetin û dana wî çend ya mezin e.